Dirbêsiyê Navçeya Dirbêsiyê topraxa wê 50 hektarin 85 kilometre bakurê Hesekê dikeve û ew li Rojavayê Amûdê dikeve. Li ser sînorê Bakurê Kurdistanê ye. Navçeya Dirbêsiyê di serdema Fransîyan de bi rengê damata û pir balkêş di sala 1931 de hate ava kirin. Hin bîranînên Fransî hin jî têde hene weke depoyên ofîsa genim ku di sala 1943 de hate çêkirin. Dirbêsiyê bi du beşa tê naskirin, daxa Rojavayî û daxa Rojhilat. Milletên wê herî bêhtir Kurd in û Ereb jî lê hene û hejmareke kêm ji xiristiyanan pêk tê. û di bazirganiyê û pêşesazî û hestinkarî û her wekî din weke boyaxkirina cav û zêr û zîv û karkeriya avahiyê û şivantî dixebitin. 10,000 bîrên îrtîwazî têde hene, tişta wê dike kezeba sereke ji bo çandiniyê. 4 bajarok girêdayî wê ne. Li Taxan komîn hatin avakirin. Hejmara komînan di navçeya Dirbêsiyê û gundewarên wê digihêje 177 komîn. 115 dibistanên seretayî û navîn û medahî li navçe û gundewarên wê hene. Mizgefta Xalid ibn Welîd yekem mizgeft e li navçeyê hate avakirin. Lê niha 6 mizgeftên ku ji hêla Muslimanan ve tê ziyaretkirin hene. 3 dêr li Dirbêsiyê hene. Dêra Mar Esyel Hekîm yek ji dêrên herî kevnar li navçeyê ye. Avakirina wê vedgere sala 1935. Du nexweşxane lê heye. Nexweşxaneya Şehîd Xebat û nexweşxaneya Elî. Yek ji gundên pîroz ku bi axa şehîdan hatiye tevlihevkirin gundê Berkevirê ye û ew girêdayî Dirbêsiyê ye. Li gund goristana kesên di têkoşîna gelê Kurd a azadiyê de şehîd bûne heye û navê Şehîd Rüstem Cûdî lê hatiye kirin.